دما کو شورش دست بکر من دزانی بو به رژیم چقاسی ظالمه البته جبر کو منبره بدلاوی با اوای کی گراند هابو لسوري قالك رستوران من هبون بناوي علي بابا وهما بجد نوا مهكده من هر تشت خوش دستا هر تشت هلوشيا وچو مرتي واولادي براتي من قلت از دخوازم تفي و شورشه ببم هوالان بانگی من دکرن دزانی بون کو از خدکارم و پانکارتان آماده دکن وكو ما بريجي تقول دجمني ما جبو آرامي وأولهية ولات ما خرابكن هالروج بسكن دخبتن لأم دبيجن أف تشتيكو دكن شاشة وبعقلية لورا الجارة كدني دبيجن أف كومبلين هاني لفي ولاتي ونجيجن سركفتنك بشر ومالك منا خوت ماهر وارحل عنا وشرعيتك سقطت عنا ويلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار ويلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار ويا بشار ويا كذاب وتقرب انت وهالخطاب الحريه صارت على الباب ويلا ارحل يا بشار ما افهمو بانكارت دزي بدسنيسي آماده كرن قلت اندبكو از پشتکریا مخالفان بکم جبرویشی دستانی سر حمو مالو ملکین من بلا سبب از کرم سوجدار ام نخودی بومبین واری لنه اف مینا کو مرف بحث خودی بونه بروشن خوارنه دیکن نه چکن میم بوی هاوی تونله تنم خودیم بومبین کو ارتشک بریک و پک دوی خودی بن ام نخودی بومبین واری لنه يا الله يا الله ما عرفت مشى تقصف الطيران الحربي يا الله يا رب يا رب يا الله الله اكبر دارية يا الله الله اكبر دارية الله اكبر الله اكبر يا خيال عم يجمع يا شباب آف تنبو کاربات تنبو فرنانان نبو مروجه دانک خوارند خوار پیشی مبره خدا باکور حلبی جوی درجی چونا میا بو ترکیه قدر ساعته که داجود لبنان جی 20 ساعت بی من لين اريد كون كار من المالي بمينم هروج دهاتن دقرتن سر مالي هگر از المالي بمينم وهنا كان ببن يا بافي من يان جيوي من ببن جبر فيكي از هاتم تركيا göçe baktığımız zaman Gavam koçe meze diken hatan hal Türkiye, Lübnan ul Ürdün'e tenelvan her sevalatan nezid 105,000 bu yerin koçi kavmiye. Em jinha lgori 100,000 mrovan haziriyen xodiken. İrol Türkiye'ye hejmara mrovên Suriye'yi zêde 2 milyonaya. Lgori serokatiya rêveberiya rewşa lezgîn û afetê ya Türkiye 26,000 ciwan li kampa dimînin. û her roj 125 Suriyeyî li Tirkiyeyê tên dinyayê.
یەک ji bajarê ku nüfusa gelê Sûriyeyê herî zêde Stenbol e. Li ev bajarê mezin nêzî 9 milyon Sûriyeyî dijîn. وەکە مەلباتێک سووریایی ئەم هەنێکی محافەزەکارن لە کامپان هەر تشت مشترەکن توالەت و سەرشۆک و ئەم هەموو دوهندرێ هەمان کامپێدەنە. مەسەلا خۆرتێن یانی هوژی دزانن کەچێن مە ژنێم مە هەنە یانی چێ نابێ و هاتە فام کرد مە بریارداش بۆ هاتنە ستەمبۆلێ ji ber ku li Stenbolê kar heye tu dikarî bixebitî xanî kirê bikî tiştê ku tu dixebitê jî têra te dike ji ber vê yekê em hatin Stenbolê. Ez pir tirsiya bûm ji ber ku tevî min malbata min jî hebû û em ditirsiyan ku li vir birçî û tî bimînin ji ber vê yekê min ji Sûrê kartol bixware anî ji bo em birçî nemînin. Hûn ji hatin newisa mêrê te çi kar dikir? Beriya 6 salan çû rehma Xwedê. Niha min bîst di destê Daişê de ye ne? Welê ez ji bo zarokên xwe ditirsim ji ber ku hêj ev zarokin. Ez tenê ji bo wan ditirsim. Karê Daişê bi mezinan re ye. Zarok carna gava dilîzin xeber didin. Dibe ku zerarê merarê bidin wan. Belê rast e. Dilê me jî nerahet e ku em hatin lê derê. Lê çi ji destê me tê? Zarok hê tifalkin. Ji kengî de hûn li Stenbolê ne? Mehek çêbû? Na ev çar rojin. Di derbarê Stenbolê de. Tu difikirî ku li Stenbolê bimînî? Mavekî din em bi ku veherin. Em neçarin. İstanbul'a gelen aileler var. Malbatên ku tên Stenbolê hene. Pêdiviyên wan hene. Hin ji wan li kolanan, hin ji wan li parkan diman. Koma me ya WhatsAppê heye. Ez gelek komeleyan nas dikim. Yani ev 3 salin li virim. Me alîkariya wan malbatan dikir. Me tevî hevalên xwe alîkariya zêdeyî heysit malbatî kir. Em ji hil malbatan re tiştên xwarinê dikirin, ji hinan re jî firaxan, kel û pelan. Çawa bêjim? Wek mînak firaxên metbexê, sarinc. İşte buzdolapları falan. Hûn çawa de bara xwe dikin? Halê we çi ye? Me her tiştî ji mikserê distend. Ti jê hundirê kevçî dikir. Paşê êdiyê dike zeba wê îltihap bû. Doktor ji me re got ku ev keçik çi xasî mezin bibe wê hefika wê ev qasî piçûk bibe. Êdî em ji dev xwarinê nadin wê. Şer pirsgirêkên tenduristiyên gelê Sûriyê qat qatî zêde kir. Tedawiya geleka ji wan li Stenbolê hate kirin û hêj jî berdewam dike. Ben sadece yaralılara getiriyorum. Yani Ez tenê birîndaran tînim. Yên giran. Mesela li nexweşxaneyên Sînor malzemeyên kevin hene. An jî malzemekê min. Carna ji bo emeliyatên giran pêdiviya nexweşxaneyên mezin çê dibe. Ji bo vê yekê jî ez van mirovan tînim Stenbolê. İstanbul'a götürüyordum. Tu ji ku derê? Ji Sûrî me, ji Helebê. Ji Sûriye. Niha êşa singê pêre heye, tu dikarî jê bipirsî? Niha êşa ve ya singê heye? Hinekî. Hinek. Sala awil ez tim li nexweşxaneyan mam.
Zimanê xwe yê Tirkî deyndarê nexweşxaneyan min. Her çi qas li nexweşxaneyên dewletê xizmeta belaş tê dan jî, cudahiya zimên astenga herî mezin e navbera nexweş û doktoran de. Ji ber vê yekê gelek caran dildarên Sûriyeyê ku bi zimanê Tirkî dizanin, refaqeta nexweşan dikin. Muhammed diye bir çocuk var. Zarokekî bi navê Mihemed heye. Li Sûriyê di êrişeke balafirê de hem diya xwe û hem jî birayê xwe yê biçûk û çîpê xwe winda kir. Ji bo Mihemed bînim vir, ez gelekî biliyam. Piştî ku hat, me ji Mihemed re protest peyda kir. Di vê navberê de merivê Mihemed, yanî dotmama Mihemed, danya jî bi wî re li heman jî birîndar bû. Wê demê li kilîsê bû. Birînên wê pir giran hebûn. Niha baş bûye. Lê xweşikî nikarim meşe. Awê jî wiha ye. Danya. Navê keçikê Danya ye. Em ê herin cem Danya. Em ê bibin nexweşxaneyê. Berê, ji bo em ji Sûrî hin birîndaran bînin vir, em gelekî pê dibiliyan. Ji sînor derbas nedikirin. Ji ber ku bê pasaport bûn. Em diçûn, me ji parêzgehê destûr distin. Tenê ji bo wê carna hefteyekê berdewam dikir. Dûr e, ewil min ew dibirin nexweşxaneyên li sînor. Heger li wê derê tedawiya wan nebibûye, te dikarîba ew bibirana Stenbolê. Berê wisa bû. Heke nexweşek hebe, pêşî tê bibe nexweşxaneyên li sînor. Heke li wê derê tedawî nebe, paşê tu dikarî bibî Stenbolê. Ji loma jî em gelekî mijûl dibûn. Carna mehekê didomiya. Çûn û hatin, otobüs, minibüs, bibe Dîlokê, bibe Hatayê, carna Reyhanliyê. Ne bileyim işte bazen Reyhanlı'da ya. Ev qasîdkar e, ne wekî êdine. Ka vî çîpê xwe bikişîne? Vî çîpê xwe bikişîne. Nikare mînaya din bike. Dikarî bikişîn? Nikare. Baş. Ji bo ji heq astenga zimên a nexweşan bên, komelên alîkariyên Sûriyeyê ketine dewrê. Polîklînîka Komeleya Nûrê, ku 15 doktorên dildar tê dixebitin, yek ji van e. Li vir, di rojekê de hejmara nexweşên ku tên kontrol kirin, carna digihêje 500. Kürt bölgesinden Kamışlı'ya yakın. Ez di hundirê Herêma Kurda Sûriyê de ji bajarekî nêzîkê Qamişloyê me. Dema ku ewil dest pê kir, hejmara Sûriyan nav qasî zêde bû. Di destpêkê de me tenê derman dida. Paşê me dît ku her hejmar zêde dibe, pêdiviya doktoran jî çê dibe. Paşî doktorek din û doktorek din. Nexweşxane doktorên ku ji zimanê wan û derdê wan fêm dikin dixwazin. Onu sıkıntısı anlayan bir doktor istiyor. اسحب لي صورة عمو يلا اسحب لي صورة عمو لا سكر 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 هو بس راح يطعميك سكر تمام ما في شيء Pirsgirêka Sûrî dema ku zivêrî pirsgirêka siyasî, gava ku Sûriyekî diçe nexweşxaneyekê, ev doktor tê bêjî qey mirovek ji AK Partiyê hatiye muamele dike. Kesên ji AK Partiyê ku li paş masê ne, li hemberî wî mirovê baş tevdger e. û yên ku ji Tayyip Erdogan hez nakin jî, gelek caran li nexweşên me mîna ku bila Tayyip bek muayene we bike tevdigerin. Yani wan diqewrînin. Tedavi etsin gibi kovuluyor yani. Benim ekipten Di ekîba min de Ereb jî hene, Tirkmen jî hene, ji Helebê, ji Şamê, ji Humusê jî hene. Me ji bo yekê hewl da ku em ji Sûriyê rengên cihêwaz û xweşik ava bikin. Lê her çi qas em nexwazin jî ev nexweşiyan nîjadê bi mirovan hatiye empoze kirin. Xelasiya vê tiştê gelekî zor e. İnşallah weke komeleyê em xwediyê têkoşînekê ne ku em hewl didin ji bo vê nexweşiyê tedawî bikin. Tedavi etmeye çalışıyoruz hani. Lê belê, li Stenbola ku bi hezara rengê çandê tevî hevdû bûne, hîn jî nexweşiya cudakeriyê berdewam e. Benim adım Ömer, 31 yaşındayım. Navê min Ömer e, Sûriyek salî me. Ji Sûrî 4 sal berê zetim. Li de min ewilê şer dihatin. Weke Tirkmenan, me ji Stenbolê hez dikir. Stenbol tim xeyala me bû.
bajarı ku tenê em ê bihatane wê İstanbul bûye. Çok iyi arkadaşız. Em cihat re hevalên pir baş in. Ew jî hevalekî Tirkmen e. Carna em ji bir dikin em Erebî dibêjin li minibûsan, li wesayetên giştî. Arapça konuşuyoruz. شلون معلومك معك؟ الحمد لله لا كويس بس انه هلا عم نستنى الدعم اساس ان شاء الله جينا. Bakıyoruz insanlar em mezî dikin kavak bû em bi Erebî daxivin kêfa mirovan nayê ji vê re. Derbarê me de dipeyvin dibêjin kesê ku ji Sûriyê hatine welatê me dagirtin. Paşê ez û cihad li hev dinêrin û em axaftina xwe dizîvirin Tirkî. Pir acêb mayê dimînin. Di wê demê de dîtina ew îfadeya li ser serçavên wan pir balkêş e. Yüz ifadesi. Eger baxçe bê paqişkirin dikare masa xwe ji lê dêne û xwarina xwe jî lûr bixwe. Kerem kin lê bîne ji xwe re. Ev xelkê ji Sûrî hatin mevkirin herderî. Piştî wan xanî buha bûn. Fiyetê her tiştî bilind bû. Gelê Sûrî ew qasî dewlemendin ku van perandin. Çawa? Didê û penaberin. Keko ew hemû li ciyekî li xaniyekî dimînin. Yanî 15-20 kes li ciyekê rûdinin. Heyfe yanî. Xwedê bila neyne serê ti kesî. Ne tiştekî hêsane. Ez mînakekê bidim. Berê qatên wiha biçûk mesela 700 lîre bûn. Niha Sûriyeyê hatin ev derbû 1200 lîre. Dibêjin ji xwe ji Sûrî ne û mecbûrin ku werin. Lewma jî buhayên wan wiha bilind dibe. Ez diçim ba hin emlak firoşan dibêjin li qisûra min nenêre. Nadim Sûriyeyan, Kurdan, Sertiyan. Nizanim nadim kê. Caber lîste çêkiriye. Ji xwe re lîsteyek amade kiriye dibêje ji van re xanîtine. Berê niha bi 3 salan newiha bû. Berê te diçû emlak firoşan, emlak firoş deh xanî rê te dide. û te jî ji xwe re yek ji wan hildibijart. Te fam kir? Me ji ev xaniyê ku niha em tê de dimînin me ji xwe re hilbijart. Ji ber ku hem mezin û hem jî erzan bû. Li hemberî pêdiviya starbûna ya Sûriyeyan, li Stenbolê buhayên xaniyan zêde bû. Ya rastî, krîtera diyarker a ji bo bicihbûna xaniyekî de ne ku ew kes Sûriyeyê yan na. Lêbelê, krîter ew e ku gelo dikare buhayê xanî bide yan na. Salên ewil pir zor bû, pir zor bû. Xaniyê me tune bû, daireyek me tune bû. Em ji daireyekê diçûn daireyek dinê. Me di gelek varan de zehmetiyên mezin kişandin. Meseleya xanî zef giring e. Kirê rojanê bû. Ji ber vê yekê em mecbûr bûn ji daireyekî ber bi yekê dinê biçûna. Firaq û zarokê me di destên me de me bar dikir. Dawiya dawî me ev xanî peyda kir û em rehet bûn. Hevalê hevjînê min ê Tirk ji bo kirêkirina vê daireyê gelek alîkarî kir. Em Tirkî nizanin, loma jî em nikarin bi kesekî re Tirkî biaxivin. Lêbelê hevalê wî alîkariyeke mezin dame. Ji bo xanî jî sedema ewila ku me ev xanî hilbijart ewlehî ye. Ji ber ku em ji welatê xwe dûr in. Me xwest em xwe ji talûkeyê dir bixin. Gelek kesên Sûriyeyî ji ber sedema kirayên bilind, jiyana bi awayekî qerebalix ji xwe re weke çareserî peyda kirin.
اندامên rûpela Facebookê ya navê Sîryên Salabîna jî yek ji ew kesên kutxaniyekî wiha qerebalig de dijîn. Ev rûpel bi vîdeoyên xwe yên pêkemî gihaştine 500,000 şopîner. داوود li derî binêre. بس ايدياو ام بيزار بون اف چی دنگه کرو بس درکevin هرنج وی خانی ام بيزار بون بس لكن على وقت الشغلة معكم اتركني عليه لك ما داوود li derî binêre biceh min herin êdî ji hevalên xwe re jî bêje. Hûn ê îro derkevin. Îro roja we dawiye. Zû ji hevalên xwe re bêje. عجبكم اللي صار فينا؟ Çok ev aradık ama Em gelek ilxanî geriyan. Nedan? Li vir em hinekî kireyê bilind didin, lê em çi bikin? 10,000 lira kireyem didin. Buhaya wê normal 1200 e. Ji ber ku hevalên me hemû ezebin, me xaniyekî dubleks kir. Arkadaşlar hepimiz bekarız. Xwe hûnên ha bibînin. Em xanî ne weke xanekî normal bikartinî. Bi her awayî em jê sûd werdigirin. Ev der Sûriyek biçûk e. Ev xanî. Me li Sûrî qet xeyal jî nekir ku li heman xaniyê bibînin. Li vir yên ji Şamê hene, yên ji Helebê jî, Kurd, Ereb, Tirkmen hene. Tu dikarî her çandekî di hinduriya xanekê de bibînî. Tê bê jî qey xanî weke Sûriyeke biçûk e. Mala Xwedê ava. Me ev li Sûrî qet xeyal jî nedikir. Ji ber ku rejimê nedihişt em beelîmin vê yekê. Me weke bajaran tim cihê dihiştin. Belkî jî hêla başa şer ev e. Me gihand hevdû. Kir ku em kesên ji bajarên cuda cuda werin ba hev. Aliyekî baş yê şer hebe jî ev e. İstanbulê ez tiştekî pir giring hîn bûm. Mesela hilbijartinan de li kolanan her kesî stantên xwe vedikir. Tu dikarî gelek partiyan bibînî, CHP, AK Parti û wekî din. Her çi qas li hemberî hevdû bin jî hürmet rê hevdû didan. Hürmetê nîşanî cûrbicûriyê didin. Mesela gava azan tê xwendin her kesî mûzik disekinandin. Partiyên layîk, İslamî û wekî din. Gava azan tê xwendin her kesî mûzik disekinand. Ev tiştekî pir xweş e û hêviya min ew e ku hemû Sûriyeyî hînî vê tiştî bibin û hürmetê rê hevdû yê cûrbicûriyê bidin. Lewma rejima dîktator ku 40 salin li Sûrî hikm dike cûrbecûriyek wiha hînî me nekir. Em bi pirçandiyê nehatin hîn kirin. Ev jî sedemek e ku şoreşa Sûrî da hişyar kirin. Ez li Tirkiye hînî vê yekê bûm. Şer li Sûriyeyê bi berfirehî bû sedema sekna perwerdehiya bingehîn ya nifşên nû. Tê texmîn kirin ku tenê li Stenbolê hejmara zarokên Sûriyeyî ku di temenê dibistanê de ne li dorî 100,000 e. Li gorî daxuyaniyên fermiyên salek berê tenê li Stenbolê nêzî 100,000 xwendevanên Sûrî hebûn û 35 dibistanên Sûriyeyî.
لوان دبستانان نێزیکی 15,000 خوێندەوان هەبوون. ji sedî 85 خوێندەوانên me niha li kolanan bê perwerdayîmane. Tenêj sedî 15 perwerdayiyê distînin û ev hejma ji bo bajarekî wek Stenbolê tiştekî wek felaketeke mezin e. Ji nêzîkî 100,000 zarokên me 85,000 wan ji 6 salî heta 18 salî li kolanan an jî li malê rûniştîne. Ji xwe ev tenê kare sat e. Ev hejmarek pir mezin e û belkî di paşa rojê de ev hejmar ji bo civaka Tirk jî bibe pirsgirêkên mezin. مشكلة بالنسبة للمجتمع التركي. المنهاج اللي بنعطيه هو منهاج وزارة ناوروکا dersên me ji alî Wezareta Perwerdahiya Neteweyî ya hikûmeta Demborî ve hatiye amadekirin. Helbet me jî piştî ku şoreşa Sûrî û Sûriyeyiyan ew qas bedel dan, ji bo hin fikrên ku me qebûl nedikir bide rastkirin tevkarî kir. Heftê 5 saet dersa Tirkî em didin ji bo hemû xwendevanên xwe. Em dixwazin baş hînî Tirkî bibin ku di hundirê civaka wan de karibin entegre bibin. Ji bo pêkvejiyanê ta ku pirsgirêkên heyî hinekî bi vî awayî kêmtir bibin. Kontenjana xwendevanên mêvan al dibistanên dewletê ji bo Sûriyeyan alternatîfek perwerdehiyê ya din e. Gelek dibistanên Sûriyeyê hene. Hevalên keça min hemû diçin dibistana Sûriyeyan. Lê min dibistana Tirkî tercih kir. Ji ber ku ez ewil dixwazim keça min Tirkî hîn bibe. û ji xwe re hevalên Tirk peyda bike. Lewra em li vir dijîn li Tirkiyeyê. Ji ber vê yekê pêdiviya keça min heye ku hevalên xwe yên Tirkiyeyî binase. Bi rastî jî divê ez bêjim ku pir xêrxwazin. Di qeydkirina dibistanê de gelekî alîkariya me kirin û keça min dest bi dibistanê kir. Pir başin. Carna bi hevalên xwe re hin pirsgirêkan dijî ji ber zimên. Ev tiştekî gelekî normal e. Ji ber ku qet bi ziman nizane. Lê ez bawer dikim ku vê keça min ji heq van pirsgirêkan bê. Ew ê bi ser keve. Ez hînî Tirkî dibim û zav jê hez dikim. Kêfam zav ji vê dibistanê re tê. Mamosteya wê pir baş e. Pir baş e bi rastî jî. Pir kubar e. Her tim alîkariya keça min dike. Her wiha keça min jî ji mamosteya xwe pir hez dike. Her du jî ji hev razî ne. Her çi qasî li dibistanên Tirk perwerdahiyek baş tê dayîn û pir xweş hînî zimanê Tirkî dibin jî, dîsa em bi xwe dixwazin ku perwerdehiya xwe ya erebî berdewam bikin. Ji bo ji bîr nekin ku ew xwediyê nasnameya Sûrî ne û ji bo ji welatê xwe dûr nekevin. Herê bila Tirkî bizanibin lê zimanê wanî esasî erebî ye û ji bo fêm bikin ku li ev welatê ku zor mêvan perwere jî dîsa îqameta wan demborî ye, ne mayîndê ye. مؤقت وليس بشكل دائم. Yên ku nagihêjin her du alternatîfên dibistanên Sûriyeyî yan jî yên dewleta Tirkiyeyê pir zêdetir in.
ورا فيدري نجي راحت به اجي وقتش حلبة ما كرت شما رفيعي قلت نويركي تمام كيكو تمام تبشتا خو بده كاميرا اذا بتني بورا باخذن ون چوا da bara خودكن ون چه دخون چه کاری دکن ام نايلون اندن هف naylon andın hep ون چما پارسه دکن تدید کمون پارسه کریه استنبول خوشه اره چوال استنبول بخواسی دگاری تلو حلب بخواسی ندگاری هی بله و چاقی دروای استنبول ده چهار عاد بید بیجی خوشه نه راسته تو کسی کو زرای دوه هی کولانی نه وجود استنبول هست کن وجود کنگی و استنبول نه 2 سال افون 2 سال بله اون کولانان راد کردن اره ما باوی کار ندید کو بخبته درواند که امد مزگفت دمان مزگفته اره قی پلیس ندهاتن هونج مزگفته در ندخستن جان سرس به دهاتن و هم درد خستن نه پهین لمددان دگوتن رابن پلیس اره دگوتن رابن نه از جبو وی زاروکلی کارت گرم اگر از پیدا بکم از زو کوي بدم شغلاندم Ez 2 salan çûm dibistanê. Paşê jî min dev jê berda ez nema çûm. Çok zor. Herf gelekî zor in. Yani bizde çok kolay. Ez dibêm li gorî me zor e. Türkiye'de Zimanê Tirkî zor e. okuyamadım. Min nexwend. Min dev jê berda. Ne oldu? Sonra Heger babam bavê min ji min re kar peyda bike, ez ê jî dest bi kar bikim. Ben girsem işe. Zarok perwerdehiya xwe ji bo buhayên kêm diterikîne. Kesên xwende jî di peydakirina kar de zehmetiya dikişîne. Em mamosteyên xwe ji nav koçberên Sûriye peyda dikin. Binêrin niha ev hemû li derveyê Sûrî mane. Binêrin kadroyên perwerdahiyê yên wiha mezin niha hemû li derveyê Sûrî mane. Ev CVyên ku hûn dibînin hemû yên vê salê ne. Hemû di sala 2015 de ji bo kar serî li vê derê xistine. Ji van ji sedî 25 wan endeziyarin. Di nav wan de bijîşk û parêzer jî hene ku ji bo kar serî lê didin. Her wiha pisporên ji bo mijara perwerdahiyê jî serî li me dixin. Mixabin her çiqas em xwediyê kadroyên wiha ne jî em mecbûrin tenê hejmarek bi sînor a mirovan ku ji me hewceyê em bistînin. Kesên ku ji bo kar têne wergirtin tenê mirovên ku di mijara perwerdahiyê de pisporin. وفقط المختصين في التعليم. Mesela şimdi doktorların çalışması Xebata doktorên Sûriyê di dewletê de nemimkin e. Tenê dikarin di dezgehên taybet da bixebitin. Hevberî ji bo dîplomayan nayê dan. Ji ber ev pirsgirêkên hanê, doktor di tekstîlê de dixebitin. Doktorê ku min az dikir hebû, di tekstîlê de paqijî dikir. Xebata di tekstîlê de jîhatîbûnek, hostatiyekê dixwaze. Dermansazek ku ez naz dikim heye, di kargeha Hesîn de dixebite. eczacılar demir atölyesinde çalışıyor. Ez ji beşa ticaret û ekonomiyê me ji zanîngeha Helebê. Her wiha ez li Enstitûya Ereb ser muzîkê xebitîm. Ez li Helebê mamosteyê muzîkê bûm. Ji ber sedema rewşa şer ez mecbûr mam min dev ji xwendina xwe jî ji mamostediyê jî berda. Hin hevalên me zewicî ne, zarokên wan hene, malbatên wan jî hene. Ev karek e. Ne ji bo keyfê em dadkevin ser caddeyan. Dawiye ev ji bo karekî em dixebitin. Em bi vê awayî debara xwe dikin. Ne mimkün bû ku em duwarekî din de bişuxulin. Sertifîkeya min a mamostetiyê heye, lê Tirkiya min nîne. Li dibistanan mafê min ê xebitînê nîne. Ji ber vê yekê jî ev ser caddeyan dixebitim.
جارنا ام وەکە موزیسیانان ji alî polîsan tên astengkirin yanî ji bo ku em caddê negirin naxwazin em bikin qelebalix carna em pirsgirêkên mîna vê dijîn ev kar nanê me ye malbatên me hene em neçarin ku debara xwe bikin û diwarê acîzkirina mirovan de jî em bawer nakin ku em acîzê din tu kesî Heke kesên Sûriyeyî li Stenbolê kar peyda bikin jî saetên ku dixebitin gelekî zêde ye û pereyê distînin jî dibin mişeya kêmtirîn e. Yek ji ev nûmuneyan sektora tekstîlê ye ku piraniya Sûriyeyan bi awayekî îlegal dixebitin. Ev dîmenên hanê ji kargeheke ku markaya gomlekên lê tê çêkirin gihaştiye $100 milyon firotinê. وانا كمان ايه فينا ب3 دقايق تاخر 3 دقايق عايز نار ما حال بس مسكر Di nava Sûriyeyên Stenbolê de koma herî bextfireh karsazên ku karîbûn karên xwe barkin Stenbolê ye. مبيعاتنا كلها للسعوديه الامارات دول الخليج ام برهمên xwe difroşin hin welatên din jî يعني عندنا خطين welatên ku herî pir em firotînê dikin Erebistana Siûdî, Dubayên û welatên kendavê mîna Iraqê ye. Yani salê duyan sê caran em dikarin îxracatê bikin derveyê Tirkiyeyê. Her wiha em makîneyên paketkirina xwarinê û makîneyên paketkirina her celeb xwarin û maddeyên kîmyavî çê dikin. Niha em xwediyê kapasiteyeke hilberîna navînin. Berê ji me divê çarçovê de kar dikir. Hilberîna me li Sûrî hin mezintir bû. Em li vê derê rastî hin astengiyan hatin. Dawiya dawî ne mala me ye. Lewra me nikaribe tiştekî xwe ji Sûriyê bianiya vê derê. Me ji nû ve dest pê kir ji bo her tiştî. Li vir gelek tiştên ku ez hîn bûme hene, lê niha mînakeke taybet tune ku tê bira min. Tiştên ku ji bo me nû bû, min berhemên nû yên Tirkiyeyê û sanayiya Tirkiyeyê dît û ez hîn bûm. Metoda sanayiya Tirkiyeyê ji metoda Sûrî gelekî cuda ye. Wek mînak ez dikarim bibêjim ku di hinardinê de pirtir ket tê xerc kirin. Dikar de ji Sûrî bêhtir makîneyên torneyê siyasî bikartînin. Yani sanayî li vir bêhtir pêşketiye. Berê ji bo me qanûn pir zor bûn. Ji ber ku me qanûn nizanî bûn. Yekcarî em li hemberî qanûnan nezan bûn. Weke ku hevalên rojnamavan jî got. Li ba me her tişt bi bertîlan dihat halkirin. Pêşî em li vir bihin pirsgirêkan mijûl bûn. Me digo qey şêweya li vir jiya Sûrî ne cuda ye. Paşê me jî ji xwe re kir armanc ku her tiştî li gorî qanûnan bikin. Em derneketin derveyê qanûnan. Lê di derbarê stendina karkerên Sûrî de me hin rewşên awarte jiya. Ji ber ku şixulandina kesên biyanî qedexe ye. Me jî nikar bi Tirk bixebitanda. Ji ber ku me hevdû fêm nedikir. Ji ber vê yekê em mecbûrman zêdetir tercümanan bidin xebitandin. Şikir ji Xwedê re em hînî qanûnan bûn. Ev der ji welatê me çêtir e. Pir pir çêtir e. أفضل من عنا أنا برأيي أفضل من عنا بكتير مو بشوي. Ji bo esnafê Sûriyeyî jî sektora xwarinê qadek veberhênanê ya baş e. Lewra îro li her taxa Stenbolê restoranên metbaxa Sûriyeyê tên peyda kirin.
برê li herêma Şam Elmîdan ez xwediyê 18 dukanan bûm. Li Stenbolê hema müşteriyê min gişt Sûriyeyî ne. Li vir li Stenbolê şaş dimînin. Ji ber ku li xwaringeha Şamê dema xwarin dixwarin, heman jî li vir jî dibînin. Heta yek müşteriyê min li xwaringeha Şamê gava xwarin dixwe, fotograf dikişîne. û gava li vir bi hevalên xwe re xwarin dixwar, ew fotograf nîşanî min da. Ez gelek hestiyar bûm. Ji herêma Alcevlenim. 2 sal berê hatim Stenbolê û me ev restorant vekir. Elhamdülillah. Me ji gelê Tirkiye û hikûmeta Tirkiye pir alîkarî stend. Em qet xwe li vî welatê xerîb hîs nakin û mirovên Tirkî jî hêdî li tehma xwarinên Sûrî dinêrin. Sedî 20 müşteriyên me gelê Tirkî ne û rastî jî hemû lokanteyên Sûrî pir baş dişxulin. Li Tirkî baş dixebitin. Elhamdülillah rewşa me qence. Elhamdülillah. Rewşa me qence. Rikaberî qet li vir nîne. Ji ber ku hema buhayên me aynîne. Rikaberî nîne. Herkes rizqê xwe qazanc dike. Şikir ji Xwedê re. Li Stenbolê di navbera xwaringehên Sûrî de reqabet neyne. Bereva jî wê em alîkariya hevdû dikin. Carna karkerên min kêm dikeve, xwaringehên din yên Sûrî alîkariya min dikin. Yan jî gava pêdiviya min bi komirê hebe, ew jî ji min re dişînin û ez jî ji wan re dişînim. Wek mînak li Aksarayê xwaringeha Şamê heye. Xwaringeha Han Elwezîr heye. Li ser caddeya Fevzî Paşa ye. Mînak xwaringeha Bab el Herra heye. Têkiliya di navbera me de pir baş e. Reqabet nîne, çima wê di navbera me de reqabet hebe? Di paşerojê de gelek reqabet çêbû. Lê êdî niha tiştekî ku em reqabet bikin nîne. Gelê Tirkiyeyê eleqeya wan bi xwaringehên Sûriyî heye. û ez gelekî bi vê yekê kêfxweş dibim. Gava ku müşteriyên min yên Tirkî tên xwaringeha min û li gorî awayê Şamê yan jî yê Helebê siparîşa xwe didin, ez gelekî kêfxweş dibim. Stenbol ji bo çapemeniya Sûriyeyê ya Tirkiyeyê jî bûye navend. Rojnameya Sada El Şam ku hefteyî tê çapkirin jî yek ji van e. Me di bîstûnhe Hezîrana 2013 ewil de dest bi weşana xwe kir. Heta niha 117 çapên me çêbû. Zêdeyî 2 salan e em weşana xwe dikin. Niha helbet em nagehîjin hemû mirovên li Tirkî dijîn. Em vê rojname xwe li Sûrî 5000 heb û li Tirkî jî 10,000 heb belav dikin. Li Tirkî, li Stenbolê, li Mêrsîn, li Antakya, li Dîlok û li Rihayê em belav dikin. Ev 10,000 hebin em li van bajarên hanê belav dikin û 5000 jî li Sûrî belav dikin. Em li Stenbolê piranî li herêmên ku mirovên Sûrî dimînin belaş belav dikin. Em vê belavkirinê bi alîkariya saziyên civakî yan jî organîzasyonên ku Sûriyeyî tê de aktif dixebitin dikin. Em li liqonteyên Sûrî û liqonteyên ku mirovên Sûrî diçin belav dikin. Em her tim fikirên di derbarê xwe de dinirxînin. Li gorî kîjan herêman herî pir tê xwendin, em dixwazin navendên belavkirinê xwe zêde bikin. Em dikarin vê belavkirinê ji herêmên hindik tê xwendin, ber biyên zêde xwendin ve bibin. Her wiha ji bo zêdetir çapkirinê bikin, em planên pêşerojê dikin û li gor wê em xebatên xwe bê rawestan berdewam dikin. Rêkûpêkên ji bo derbasbûnên Sûriyan bi awayê qaçax ber bi Ewropayê bergî lê bêgirtin û bê kontrol kirin, tevgera Sûriyeyên Stenbolê bi sînor dike.
Türkiye üzerinden Avrupa'ya geç etmek isteyen Suriyeyên ku dixwazin ji Tirkiye koçî Ewropa bikin, ji aliyê hêzên polîsan hatin topkirin û li kampan hatin bicihkirin. alınıp Tiştê ku me bihîstiye ev e. Halê hazir ji bo hem welatiyên Sûrî ku dixwazin biçin hêla Trakya û Edirne niha bilêt nayên firotin. Cezayê wê 5,000 TL. Yani tiştê tê gotin ev e. 5.000 lira diye biliyoruz yani söylenilen. Ev rewşa hanê berê tune bû. Niha mesela ez xwe dibînim ku ez hatime zîndanîkirin li vê derê. Ji ber ku êdî heger ji Stenbolê destûra te tune be, tu nikarî biçî bajarekî din. Ji bo derxistina destûrekê jî nêzîkî 15 rojan divê. Ev tiştên wiha êdî me difet sîneya rastî. û carna jî ev bîntengî digîje asteke wiha ku pir talûkê ye. Mesela birayê min jiyana xwe li Hatayê ji dest da. Ji bo ez biçim cenazeyê wî pêdiviya min û destûrê hebû. Ji xwe heta destûr kete destê min cenazeyê wî hate veşartin û ez neçûm serê. Ji ber nebûna destûrê ew derfet bi destê min neket û ez neçûm birayê xwe nesparte axê. Mülteci kimlik değil de tanıtım. Ne nasnameya penaberan, le nasnameya danesi Nijer'e dibêjin. Ev nasname mafekî nade, lê tenê bo li nexweşxaneyan te nas bikin divê. Nav û paşnavê te dinivîsin, wekî din tişekî dinîne. Yasayek nû derket, ew ê çawa bên, destûrê werdigirin û tên. Ew ê destûrê ji hikûmetê wergirin û bûyê awayî ji bajarekî ku lê bimînin derkevin. Ew ê bibêjin ku ez ê serdana merivê xwe bikim. Li Stenbolê hem welatiyek ku xwediyê nasnameya kilîsê be, weke mînak, di cî de wî dişînin kilîsê. Sistem li vê derê wisa tev digere. Geri iade ediyorlar yani öyle oluyor. Stenbol ev 4 salin welatê duyem yê Sûriyeyan e. Belkî jî gelek ji wan pêş de wê ne weke Sûriyeyên li Stenbolê. Lê weke Stenboliyên Sûriyeyî bên zanîn. Heta ku welatê me Sûrî bigîje azadiya xwe, em jî ji aliyekî naxwazin ev nifşên ku perwerdahiyê didin wan ji destê me here. Heta ku şer biqede, ez dixwazim li vir li Tirkî bimînim. Ez qet nafikirim biçin Ewropayê. Pêvîdarim ku em ê ji rojekê herin mala xwe. Em li vir mêvanin. Em ne ji bo li vir heta hetayê bijîn hatin. Eger ez vegerim welatê xwe, wê ji dilê min perçeyek li Stenbolê bimîne. Xwedê zane. Em nizanin. Lê hêviya me ew e ku şerzûka biqede. Paşê jî em vegerin welatê xwe. Dahatiyeke baş heye li Stenbolê ji bo me. Gava ku ez vegerim, ez naxwazim Sûrî hilweşandî bibînim. Nikarim. Hêvîdarim berî ku bibînim hilweşiye ez bimrim. Ma tu dixwazî keça ku tu aşiqê wê bûyî, di rewşek felçbûyî de bibînî. Ya baş ku meriv nebîne. Ez ji Stenbolê aciz nabim. Lê carna ji mirovan aciz dibim. Lê ji Stenbolê qet aciz nabim. Rojekê heger ji Tirkiyê derkevim yan jî vegerim welatê xwe, bi rastî jî wê ji min parçeyek li vê caddeyê bimîne.